Dem baş temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro me berê xwe da gundê Qizilokuza navça Qazmanê girêdayê bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bonin. Xaçî merhaba, navê te xêr? Navê me Ayşe. Hatiye Ayşe. Gelo emrê te çend sal e? Emrê me 50 sal e. Ê tu civan î. Ez xiz qes naxwazim te re bêjim xetî. Erê. Lê ez hez dikim gelo Qizilokiz gundekî çan e? Tu hinekî behsa vî gundî bikî min re. Qizilokiz gundekî baş e, rind e, temiz e, hev hez dikin. Û dê ji çi. Jînartî heye tune? Jînartiya wan heye heye. Tu hema vî gundî hatî rûyê dinê an kî derê? Na, ez Arceqelê me. Arceqelê Erê. Qazmanê? Erê. Na na Arceqela vê erê Arceqel dikê ew ji Qazmanê ye. Erê, Ew ji qeza Qazmanê ye. Erê, erê. Ez wê derê. Gundê Qazmanê Erê, ye. gundê Qazmanê ye. Tu çend sal e vî gundî de dijî? Ez 20 sal e hatime. 20 sal e. Çend zarokê te hene gelo? Heft zarokê me hene. Heft zarok. Erê. Maşallah. 20 sala de te heft zarok hanîne rûyê dinê. Lê ez payîza derengiyê Serhedê, gelo te hasila xwe çi kir? Te çi hilda îsal boy zarokê xwe? Min hasila xwe penêr hilda, çîçal hilda, toraq hilda, rûn hilda û te hêja te zê hilda, te çi hilda? Lê vira vira mala cînara te ye? Mala jintiya min e. Jintî he? Erê. Tu jintiya mezin î? Erê. Xenzûrê me birayê hev e. He, yani Er. Er, er ji me fehm kir. Lê disa ew jî dibe jintî. Yani hûn xwe malbatek in. Nav ev didane. Er. Xisetekî min nerind ez diçime kîjan gundî navbera jintiya xirab dikim. Çima? Esas dikim hinekî şera tê de çêbin. De hene jintî hev hez dikin hinek jî hev hez nakin hev dixin em. Caran hûn şera çêdikin nav xwe de? No na em hev naxin em hev hez dikin. Ça? Ez diyo jo hêrs û meriv hev tê û meriv hinek tartış piştiwe û coka ber hev digere. Hev re zû zîlemiş dikin û ew mezin ez wî re zû zîlemiş dikim. Oso em xwe re coka denê tev rûdenê nanê xwe dixwin ava hev dixwin ce hev rûdenênê. Navê te navê te xêr? Navê min Nayîde. Nayîde. Xwişka Nayîde. Ez hez dikim hinek tu behsa vî gundî bikî gelo boy te eva gunda gundekî çawa ye? Wele boy me gundekî zaf rind e. Tabî gundekî edaletçi ye, gundekî rind e. Ode xwe re me hasil, mesûl qewl negotî bî çenega xwe gişkî tê de îdara xwe tê de dikin. Rind e. Erê gundekî gelero ye rind e. Ava me heye, riya me heye û her tiştî me dûr dûr dixe. Tu ji ya vî gundî an paşa vî gundî? Na ez ya Keşqirîn im. Qîza Keşqirîn im bûka vî gundî me. Çend sal e hatî vî gundî? 21 sal ez hatime vî gundî. 21 salê pêşî tu hatî vê malê, vê şûnê? Erê wele ez hatim, ez tev mala xenzûrê xwe, mala xenzûrê min jî ve kêleka min de. Ez cihê bûm, hatim xwe re keme ve xaniya, xwe re xaniyê xwe çêkirin, ez keme mala xwe re. Dema ku tu hatî vê malê kend çend kes vê malê van malbata de bûn? Jintiya min û jintiya min û tiyê min û zarê tiyê min û wekî di kes te ne xwestiya min xenzûrê min û xwestiya min çû ber rehma Xwedê xenzûrê rehma Xwedê bavê te û xenzûrê min şukur sax e hata dinê û tiyê min jintiya min xwe re em wisa devam dikin diçin. Er. Lê navbera te cînara çan e? Tu tiştekî şixulekî dest pê kî çêkî cînar qeyalî te dikin gelek. Wele cînar baş in. Cînarê me baş in, em jî ya li cînara dikin, cînar jî ya li me dikin. Ode wele hemû em wisa xwe re devam dikin diçin. Lê xeynî wê ya nika zivistan hat, zivistaneke dirêj û dirêj hat. Zivistanê pir şixulê jina der çê nabe, hûn hundir de çi dikin gelo? Çi çê dikin destê xwe de? Em xwe re gora çê dikin, patika çê dikin, fayika çê dikin. Dişine cînara, xwe re cînar tênî cem me. Em xwe re sohbet dikin û heta berf dihele û ji em jî xwe re dua kedinê devam dikin îşê xwe. Erê zevî xwe direşînin, zevî xwe to dikin, bîçenega xwe dikin, nanê xwe dune îş. Zivistanê zivistanê zêdayî vî gundî de tendûr hene nîn dipêjin an nanê sêlê çêdibin? Nana tendûr, qem sêlê nîn napêjin. Erê em nanê xwe tendûrê dipêjin û bê mena to dikin xwe re dixine poşê te dixine dolaba. Çend roja carê tu ji xwe nîn dipêjî tendûrê? Heftekî deh roj carê. Têra te dike? Erê, erê wele têra me dike. Em se xwe devam dikin. Zarokê te gi dora te ne an çûne? E wele no qîzeke min teze weke mehekî heye nîşanliye û zorê min e dinî jî ev ji qîza min e û hê min nedane pêş keçik in gedeke. Erê gede ji teze çûçike çe û kilîson bîşike û de qîza min jî meheke teze nîşaniye. Bira xêr û xweşiyê be. Naskirina we her dika jî ez pir kêfxweş bûm mala we ava û em kirine mêvan gelekî spas. Ser çava ser sere rad. Ser çava. Ser çava. Xatî merheba. Navê te? Têzer. Xatiya Têzer. Em hatin te dest pê dikir karek dikir. Gelo ev kara tu dikarî me re gişkî bêjî ev çi ye tu çi çê? Eva kara aha ye. Eva kara şîr dibe qaymax. Qaymax dibe rûn. Eva toraq jî tê çêkirinê çîçal tê çêkirinê. Aja û dest dora em do em çêleka didoşin. Em dikin em makîneyê dixin, em dikine qaymax. Qaymax dibe rûn, rûn jî eva jî çîçala jî wê rûnî çêdibe. Penîr, tu çêlekê xwe didoşî, tu penîrê xwe davêjî. Lê xatî ev karê ku te nika kiriye navê vî tevilhev e ne wisa? Tevilhev e, tabî tevilhev e, ev tevilhev e. Paşê tê têkî eyir çi bikî vîya? Em ê têne van lûlik va min dagirtiye û va ya lûlikî va min dagirtiye xarinê re ye. Erê çîçal penîr ev tevilhev e. Em dikin eyara. Lê te çima kiriye wî şotî eyarê te tune? Eyar tune û em dikine şota jî. Can. Lê Xatî, hinekî ez hez dikim tu behsa vî gundî bikî. Gelo ez eva gundekî çan e? A vî karî tu gazî yekî kî. Zaf gundekî xas e. Eba zaf gundekî zengîn e jî, baş e jî, wele me li ehlî wî jî xas e. Cînarê me jî gi xas in, wele cînarê me jî gi xas in, boy Xwedê. Eba toraq jî çala gi tevlihev dibe. Navê vî navê vî tevlihev e ez zanim. Tevlihev e, tevlihev e tabî ez qurbana te tu jî. Tu emrê te gelo çend sal e? Emrê min ez 67 im. 67. He. Hema tu vî gundî hatî rûyê dinê? Na vî gundî ez da qîza Sofî Emîn im nav Badilya xwişka Lokizê me. Gundê Hecî Miho tabî. Em kuçik û şa gişta kal bavê me ye em gişt hev nas dikin. Aja eva 67 salî me ez. Tu çend sal e vî gundî de dijî? Çend sal? 50 sal heye. 50 sal e tu vî gundî de. Lê hinekî min re behsa xwe bike gelo roja ku tu hatî vî gundî alîkariya te, cînarê te hebûn, hevalî hogirî te re danîn, vê malê de çend kes hebûn hinek behsa wan re. Vê malê de qîzê min hebûn, bûkê min hebûn, Qîzê min girt çûne bûkê min çûne Îstemûlê. Neviyê min torinê 50 60 torinê min heye. Aja bûkê min niha fereqet kirin. Bûkê min mişair yêrî bûn çûne Îstemûlê. Du bûkê min heye niha Îstemûlê nin. Aja eva gelê min hanê jî bê kar e. Û çi girewina me jî em xwe tolaşmîş dikin. Lê tu hetanî vê emrê xwe jî dişixulî ev tiştekî ne rind nîne. Tiştekî rind e ha. Vî yaşê xwe de em bêjin 10 çêleka suyê zû didoşim deha êvarê 20 çêleka royê didoşim. Royê tu de suyê êvarê 10 çêleka didoşî. Êvarê suyê zû deha êvarê deha 20 çêlek royê 20 çêlek. Ne. Tena didoşî. Tek başine te makînê va jî na desta va. Lê tu wî şîrî ey ku tu şîrî. Ew şîrî em dine mandirayê mehekê, meh nîvekê, du meh em dine mandirayê. Mandira ku xelas bû em da mehsûlata xwe li didin. Lê ku tu vî mehsûlê van çêleka hildidî tu van jî dirfoşî an pêşkêş dikî? Ez didime zarê xwe. Qîzeke min Enqerê ye, yeke Îstenbûlê ye. Zarê min gê Îstenbûlê ne. Ez parê wan ayrî ayrî dadigirim dişînim. Xwe re em dinivîsin, em parê wan ez dişînim. Lê xatî berê ku pîrkê me dihanîn eyar dikirine cî, yek hildida digo eva para filan kesî, ev para filan kesî. Eynî wisa ne, eynî wisa ne. Eynî, eynî. Hema eva para torinê min, ev para min e, qîza min e Îstenbûlê, ev ya Enqerê, eva torinê min, eva kurê min. Ge ayrî ayrî. Ewele ayrî ayrî. Qurbana te kim. Sebeh mehbehê qurbana te kim. Leyla. Qet te xerîbî kişand gelo Wele me kişand, min cer zaf kişand, min kişand tabî min zaf cer kişand. Li xetî naskirina te ez pir kêfxweş bûm, mala te ava, xatirê te. Qurbana te ki mîza sa dibe te ça ke min jî bixara. Spas gelek spas mala te ava. Qurbana te spas spas malî ava. Xalo merhaba ji te re navê te xêr? Merheba navê min Alî Înce ye. Xalê Elî. Xalê Elî ha. Erê. Xalê Elîyê kî ye kal bavê te kî ne gelo? Kal bavê min, kal bavê min xelkê Erebistanê ne. Erebistanê hatine. Zemanê berê daha ilerden, daha ilerden. Erebistanê hatine evî memleketî evlenmiş bûne. Zewicîne. A daha memleketê xwe bîra kirine. Memleketê xwe bîra kir, qemê xwe daha bîra kirine, evî mevî zewac hal kirine û vî memleketî niha jî em dibêjin em kurdikî ne. Niha em dê em kurd ewa gunda gi kurdikî ye. Te got erê. Em eşîra kurdîkan ye. Em jî daha teve wan em jî dê em eşîra kurdikan in. Erê. Lê xalo hinekî min re behsa vî gundî bike. Roja şîna de, roja şaya de gundî alîkariya hevdi dike berê de hetanî nika. Eva berê de daha ilerden daha ileride pir saygî seviya hevdi dikirin şîn şaya de hevdi yan û cumle dibûn. Çima mesela şîna gazê hev dikirin, şaya gazê hev dikirin. Yanî gundekî pir muhteberî xas û. Îro tabî daha gêtî de daha xas bîye. Daha yanî daha berê xastir bîye. Daha gorgilîyaymiş bûne. Em bêjî yê berê wele sakî sevgilî gi mezinê xasûn. Dêje evê da evê nika yo daha ya ew de daha xas bûne. Daha gi gorgilîyaymiş bûne, gi xas bûne, gi hevdiro hurmet, saygî, sevgî. Darin bûne hûn. Yanî tu min re dojî ev gunda kes cûcika kesî re naweje şûnda. Lê ku bêje şûnda. Gundekî xas e. Lê ku bêje şûnda. Hûn nêvana re wisa hurmet nîne, wisa saygî nîne, wisa sevgî nîne heta Xwedê bixwazî. Ha. Min ê jî ew bigota, min ê bigota diyelim em rojeke berfê de hatin ro xitimî ez tevî koma xwe vira mam, gelo ez vira dikarim bimînim nikarim? Ez canê xwe feda dikim. Edo için yanî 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 diyece yo. Canê xwe feda dikim. Em bêjin tira gota yeke em bêjin garîban ya em bêjin nûta ça dibêjî mesele îro vî gundî pir jê re sagiyê dikin, pir jê re hurmetê dikin. Yanî canê xwe feda dikin. Wisa gundekî xas e. Lê xelo, emrê te gelo çend sal ye? Emrê min ez ez 1945 de xilim ye. 1945 de tu hatî rûyê dunê. Lê hetanî nika gelo tu dişixulî vî emrê xwe de tu qe şixul dikî? Lê ez zaf dikim, ez zaf xebitîm, ez zaf şixul kirim min. Ez wextê genc bûm, ez wextê genc bûm min dixwend. Min cem Seydayê Hecî Ebûbekir seydakî mezin e. Seydakî zavî mezin e, muhteber e. Min cem wî ya dixwend. Ez hê wextê genc bûm da evlenmiş nebûm wê serê dixwend. Ha ya pey wê re. Medresê de te dixwend? Medresê de. Belê, ha aferin maşallah. Me medresê de dixwend. Oca pey wê re, pey wê re de em mezin bûn, em çûne eskeriyê, em eskeriyê hatin me xwendin terk da. Me terk da. Erê, me terk da, da pey wê re ya em cumle min, em teve, ez teve malê bûm, em çar pênc şeş Pênc şeş bira bûn. Her bavê min cuya min zaf min hez dikirin. Zaf min hez dikirin. Her îşkê didana destê min. Zaf min dinyêrîn. Anca pey re ez evlenmiş kirim. Te got? Ez evlenmiş kirim. Ya tabii ku eva kurê me mezin e da gerek em ê evlenmiş bikin. Pey wan re jî yê dinê jî hene. Hêdî hêdî ki evlenmiş bibin. Erê. Oca eva eva hermeta me. Ista nebêje. Ista nebêje xatî xatî rind e. Erê. Mesela te re bîn esta be. Eva hermeta hanê min re xwestin. Na got ez geriyam ez pir geriyam. Yani heqê zewacê de evlemê de ez pir geriyam. 10 ro 15 ro yekî yekî bira tirmaşiyênê ew jî ehbabê me û Ew jî xinamiyê me û daha doğrusu em tev digeriyan. Em hana gundê wê çû tu kiçik û sibêyî. Ha em hana gundê wê sa evlemê. Em daha em şevekê jûr em soz dane me keçikeke wî hebû. Sa sa min da digerî min sa. Sa soz dane me got erê got em ê got tabii kele keçikê hevdû gotiye temam em ê Me jî gotiye erê. Em sewê tu ra gona ku em natin. Em siyarî digeriya hespa ba. Te berê xwe ma jor da gundê Hecî û xwe çay. Ox erê wele. Em hatine gundê Hecî Miho. Te îlla kire hişê te got ez herim yeke badî re bizewicim. Ja jor de tu hatî gundê Hecî Miho çi? Mesela ne te tu yorikê xwe bêje. Ew got na me got ez sana eva dana na. Ey min ra diger merivekî muhtemel. Hecî Pûr ez me vekî xas bû. Me vekî naskirî bû. Erê em hatin em hatine gundê Hecî Miho. Em hatine gundê Hecî Miho em bûne nêvanê mala Hesenê Cunê. Hesenê Cûnê, Bedo hebû, Elî û Bedo û Elî û Mihemed û birê hebûn. Em bûne nêvanê wan. Wê şevê em bûne nêvanê wan. Ewa me re bavê vê me nas nedikir. Em bûne nêvanê wana. Tabii Hecî Pûlo a nas miş dike. Ev hevalê min e. Ez şerm dikim ayıptır. Anlatmış ki de eva merivek hanek ailek ahaye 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 û gelek lazim em jê re evlenmiş bikin. Got wele got kesek Hecî Emîn heye. Got kesek Hecî Emîn heye. Got wele got kesek Hecî Emîn heye em ê her qedî em herî bihûnin. Em ene mala wî. Erê em saha rawû me welat erê me qewaltî kir em rawû bine mala xalê Hecî Emîn. Xalê xezûrê min. Em bine mala wî. Xezûrê min em çûn ber derê wî ya hine pezê wî hebû. Ber pêz bû. Erê ber pezê xwe panzdeh bîstî pezê wî bizin û mî bûn. Em neyse em kena em niha nadir xalê Hecî Emî jî hate hundir. Erê rehmetî bavê wî nexweş bû. Bavê Hecî Emî rehetsiz û navcî da bû. Kewî ser. Eva helbete hat. Beta anlatmışkînê ku eva mêka eva eva camêra sa vê vê qîzê hatiye. Bira bêbûne çawî çêke awî çêke ge bûne ew kes gurişe gurişe wî çi ye xizmetê wî ew mêrikî bûne. Ha? Ew jî mêrik bûne. Ha? Evê helmetê hat çayê çêkin ewê çêkin efendî xwe re bînim welle mehtabî xalê emî jî ez çayê emî jî yek min re çayê çêkin wa me ebo dît. Û me ebo dît me hevdi bergem kir. Em dor me xatirê xwe xwest hevalê min got hevalê hevalê min got hecî got ez wê çaxê ez neçûme hec. Na na ez hecî nînim. 20 sal ez çûme. Erê hevalê min got ku navê min ya navê min Alî ye. Nav gund de min re duyê Hecî Riza. Min re duyên Hecî Riza. Hema wisa wisa dewam dikin. Da alî navêjin. Yanî kuçukê de kimlîk de nika alî. Da îro ke min re duyên Riza. Hevalê min re got got Riza bê got got Riza got min mestir e. Yaş diwêjî hinekî. Got çi diwêjî got kesikê şo min got wende got kesikê rind e boş e. Dirmayî rind e. Ha ya me bi yê ra ha. Bi xatî jî bê te vê sta piş xat xat were re. Kerema xwe ne kê dare bi xatî jî were. Hevê bira bê cem. Da min xatî begem kir. Min xatî begem kir min hevalê xwe ra got. Dayî me anlat. Dizîka va gote gote. Ya min got Hecî Pûr min got temam me wabê. Nebûya. Hûn zor min got temam abi îş temam e min got gerekiyor bide kirinê. Bêje bêje bo bî wî mervî bî wî durum ha. Mêrik belge bike hûn riya mala xwe bidin. Riya mala xwe bidin yê mervî xwe bişîne mala wî mala bavê bavê mesela mala wî da bişîne mala wan yê mervî xwe bişîne. Rê nedî jî baş Belkî keskî belkî be keskî ji bergem kiribe temam e. Aha avê dayê got me me soz soz bî liga xwe kir. Me soz bû liga xwe kir siratirê em rawin. Erê em da rawin sigar bûne da me hespa we çûn. Hespê me ezî orxe win. Hendê hene hespê rind win. Erê erê em rawin mala Hesenê Cunês pir erê em mala wî bûn. Em hatine mala qonaxa xwe wele ça mayê me erê me çayê jî xwar em rûn siya me xatirê xwest em hatin. Lê xatî wê demê xalo doje min hat xatiyê min re çayê hanî. Me wê çayê hev dît. Wê çayê dilê te jî hew tune bû. Hew lê hew me kir. Te kete xalo. Tabî tabî tabî. Dema te ça dît te got ez ê xalo re Min got ez ê bikim. Dilê tune nedû. Ne nedû boş tu. Dilê tune me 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 anlatmış kerî. Belê xalo ez te re tiştek bêjim ama te serê gelhê xistiye ha te çûye nav Badilya te çûye nav Badilya jina Badilya en rind e xweşik e xas xwe re xwastiye lê xatiya min ji tu xastiye ha. Xatiya min ji dilê te de. Ew çaxê nika nika jî ez kal bûme da kal bûn ya cê tişem hinekî kal du şû du 22 her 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 yûnê de tê. Rûyê meriya spî du rû kal de dil hema se civane ha. Neyse doğru. Dil civane ne wisa xatî. Mêrê kal pîr duwerê ruh kal. Lê em pîr bûne te biliya qurbano tek misin. Bavê min jî kir ku got temam e. Û em ê da her bişînin. Em ê xazginî herin xazginî. Birakî min ê mezin rehma Xwedê lê mekanê cennet be. Ew ji teve me wê çawa navê wî Ahmed o. Erê got ez ê herim. Got ez ê hespekî me yî xas e û du sê roja sekin ra wî hespî şikar bû ew ew yek min re hatû da ew jî bûrayê wî bû. Bûrayê wî birayê min û. Rawin tev şîne mala xalê Hecî Emîn hatine mala bavê wî. Lê xalo temam eva gibês eva çîroka çîrokeke dirêj e dirêj e. Gere he gere ez rokê werim gere ez rokê werim ba te rûnê me tê vê çîroka balkêş min re sêrî de hetanî dawiya wê bêjî temam temam. Naskirina we her dika jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava, xatirê we. Spas. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Sohbet. Sohbet. Yê ji bo navê te hatime bira. Em xwe re sohbet kin. Te xêr hatî. Spas. Xwişka Sohbet. Ez hez dikim hinek tu behsa xwe bikî. Gelo tu vî gundî de çi dikî? Karê te çi ye? Welle karê min hayvancilixiyê dikim. Heywên dinêrî? Eh heyn dinihêrim. Ew e. Çîçalê te îsal heye zêde ye çi ye? Rind e. Te çend eyar te pezî te? Ez çêlekê min tune ne pezî min heye. Çend peza tu dinêrî? Du sed pezî. Du sed pez. Erê erê. Du semer. E du semer. Lê wan peza tu şîrê wan ça dikî? Çend eyar çend sûtan rûn hildane te îsal lê? Heft sûtan rûn. Heft sûtan. Maşallah. 15 eyar toraq. Te zêde. Tê wan gişka birfoşî? Dirfoşim dirfoşim erê. Çend hew têra te bikin îsal? Du hew besî min in. Du hew xwe re dêlî yê dinê jî gişkî dirfoşî. Dirfoşim erê. Lê navbera te Pezê min ginay dotinê erê. Pezê sewrî jî nav. Ez sewrî jî nav da he erê gişkî nadoşim erê. Lê navbera te cînarê te çane gerê tu cara şera cînara re dikî? Na cînarê min jî baş in ez jî baş im. Ez cînarê xwe hez dikim. Erê ez şer nakim. Lê ev du sed peza te vê barê gi dot, şîrê wan hilda, eyarê xwe hilda, rûnê xwe hilda. Min gi ne gişkî nadoşim ancax saet Lê zivistanê tu çi dikî? Zivistanê zêde wextê te heye, tu wan wexta çi dikî? Qe patik matika çê dikî? Patika çê nakim ancax pêz mêzer dikim. Tu alfê wan jî tu didî? Na kurê min jî didî ez yalî kurê xwe dikim. Erê. Çend zarê te ne? Sê gede ne. Sê gede tenê sê gede. Ez sê gede ne. Çend salî ne gelo? Yek 20 salî ye, yek 18 salî ye, yek jî 15 salî ye. Erê. Lê cêvan in zarê te. Lê tu emrê te hemû vî gundî de derbas bû, tu ya vî gundî? Na ya vî gundî nim, ya Agiriyê me. Erê 21 salê min ez hatime. Tu Agiriyê bûk hatî vira. Erê. Tu çi hatî vira nas kir? Mala bavê min Îdirî bîye. Erê. Aja Agirî hatine Îdirî. Erê. Wir de xalo tu nas kirî? Erê xalo jî hatiye xwe dikin çiyê min qeder bîye min kiriye. Dilê te bû an dilê te nî? Na dilê min bû tabii ez 18 salî bûm. Dilê te kete xalo. De ketê de qeder bû daha. Nas naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Xwişka sohbet xatirê te. Ser çavê min. Ez diçim. Tamam. Yoxira waçim. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Ser sera ser çav navê min Xatûn e. Xatiya Xatûn. Canê. Navê pîrka min jî Xatûn e. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Saxa ji Xwedê emrek rind be. Rehma Xwedê. Rehma Xwedê lê be. Xatûna kê yî tu? He? Tu xatûna kê yî? Ez xatûna ku me? Ez xatûna Hecî Hemo me. Navê diya te çi ye? Navê me navê ba navê ciya min Hecî Sûsê ye. Xatûna Hecî Sûsê yî tu. Lê em hatine ba xatiya xwe xatûn gelo Qizilokiz gundekî çan e? Gundekî zaf rind e şukur. Gundekî sa rind e çox şukur geçima wan jî rind e çox şukur hev re zaf baş in cînariya me jî rind e eqrebetiya me jî çox şukur rind e zaf rind e. Zaf rind em derbas dikin hemda Xwedê re şukur we. Lê ev gunda hemû eşîrek e. Er gi kurd konin. Gi kurd konin. Er gi eşîra kurd kone. Zaf rind e şukur hev re geçimlî ne hev re saygîlî ne hemda Xwedê re şukur we. Roja şîna şayiya da gelo alîkariya hevdi dikin? Er zaf rind alî hev dikin. Gi hev re dûne yardimcî, gi yalî hev dikin, şîn we, şayî we tev dikin, tev nanê xwe tev çê dikin, xwarina xwe tev çê dikin, geçima xwe tev, geçima zaf, geçima me zaf rind e şukur, çok şukur. Lê xatî emrê te hemû vî gundî de derbas bû, tu qîza vî gundî yî? Na wele ez qîza Îdirê me, bûka Qizil û Kizê me. Erê. Îdirê jî ez zivistanê dîsa çim Îdirê rûdinê me. Ez havînê yazdixa xwiştê me vira derbas dikim. Em heyanê me heye, em hewandîtiyê dikin, zeviyê me hene, erdê me, yêro me diçinin, hasila xwe hildidin, cîçalê xwe çê dikin, penêrê xwe davênê. Erê û xêr silamet. Dua poj em dîsa darê dikin diçin. Lê Îdir Ango vira hinekî germ e, zêdayî germ tê de he, wira darê êmîşî hene. Yêra Îdirê darê te yê êmîş gelo hene tu? Erê darê me yê êmîşî şikur hene, yêra me jî hene. Wele em çi bêjî şîn diwe. Qeysî heye, kiraz heye, sêv heye, çi bêjî heye. Şikur mala me heye. A nika ku tu şûnda vegerî herî Îdirê, Nika dema çi ye? Tê qeysî eşkî, gûza topkî dema çi ye nika îdir? Na şu anda qeysî çûne xelas bûne, kiraz xelas bûne, sêv hene. Teşînê dagire, konserfê dagire, salçê hilde, o zemanê wê ye, da zemanê biharê qeysî biharê ne. Erê lê gûze gû jî niha top dawe. Erê nika gûza top dikin. Lê ango vira min gava dinê go go îdir germ e vira sar e. Tu dibêjî ez îdirê hatime vira. Te zor zehmet nîno ser îdirê ku tu hatî ciyê virayî sar. Zor nîno. Em dihat em ê îdirê û Du bihar em dihatine zozana. Me serê salê xwe re zozana çadira konê xwe vedigirt. Ey mona me ev ça çe piknikî. Zaf rind bû. Aja ke ez bûme bûka vî gundî, ez biharê dîsa tême eynî mala xwe û payîzê dîsa havînê jî diçim. Nika mala min re jî heye zarê min jî wir hene, zarê min çine okulê bûka min wir e, kurê min ji kur me hendize wir e. Erê. Û em payîzê carke têne heyonê me vir em têne heyonê xwe xweyî dikin. Û do em hefteyekî deh roj din ca ke he. Min sa fehm kir ku ber ku zozan îdirê pir tund in dewar ku biçêre hûn ber wê têne vira ne? Na zozan jî hene germ e. Heyan zerkê dikeve. Lê ber germî em tênê. Xwe re tênê serê salê zemanê mesela ez qîz û mala bavê xwe dim zozana wana hew çûne zozana wana. Yek zozana çin çin dikerin yayla. Yayla dikerin xwe re diçin sê meha lê dimînin. Sê meha şûn do zozanê dêlin bar dikin çin em memleketê xwe. Erê wele ey dirisane, germ e, xweş e. Zemanê niha ji germ jî nemaye da. Gi pervane derketine, gi televîzyone, gi bax baxçe ne diçî xwe re çî binda piknîkê, xwe re rûdinêyî. Yanî germ û lala berê jî nîne. Lê xwezî te tu îdirê hîmî dar çikandinê, êmîş, bostîn bû, qe vira te ceriband, çêbû tiştekî? Erê o werra bostanê min ê westa ve herin biwînin. Min bostan ne, min bostanê sawra xwe re pencar ravî dike, pîvaz, maydanoz, rehan, çi bêjî. Her ez dereng jî têmê, ez zû bêmê ez ê xwe re tamatêzê. Çima kerema xwe hîmî cînarê xwe jî kin, bira ew jî hîmî bû. Erê do em jî dojê, zate ez dojimê, ez dojim helê min êno xwe re hûn vê derê ne, ez dereng têmê hûn zû bîne, hûn çi bireşînin yê bi we. Çi bireşînin yanî radimanê lê vira melmeketê vira ji xwe re kartola direşîne, yek bikin dike. Ê de yek neke ji xwe re nake. Zanî ya ber wê ez dojim hîn. Erê tabî isan rehma Xwedê dê bavê te tu jî zehf rind dojî. Tabî ew jî gi xêr e de. Me re hev re ba yardimcî zehf kêr e. Erê isan e. Kerema xwe ez tu dikarin herim bostê. Erê çar nikarim pî kerem ke dayê. Me mal mala xwe da şûştiye xalîçê xwe şûştine em ê da vê derê. Koçber bin. Na em vira me mala xwe ha derê kilît dikin. Diçin erê diçin ew wira wira mala me diçe eynî şikur du qatê me ser ev de mala xwe Dimînin du bihar em car ke tênê an ku heyanê me heye em bûne heyîn tênê vê derê. Erê û xwe cî hewa ji temiz e, rind e. Erê lê vira zaf rind e şikur. Eva peza tê çima girê devre? Eva peza ji topala pêz re nikare here. Roja min vira tewlandî ez dibim berxwe wê rojê qay bû çû gura xwar û me mîş tewlandî me dê vira neçe. Ev gi bostan e. Erê ev bostan e vira pira ev pincara vira daha xilas bûye ev rihan e. Ev pincara sor rihan e. Ev rihan e. Ev maydanos e. Ev dereot ke ew hanê pîvaz e. Ji ez dereng tênê me ez ki zû bêmê mesela ez gişkî xwe riha tamatêz bak tamatêz de gora da hêşîn biya çîçek daye. Erê tu çi bavê jî tê. Tu zehmet biwinî tu her tiştî bixwî. Te zehmet neçî zaten. Ev Tolike. Ewa tolike. Te reşan de beyanî. Na ewa beyanî xwe hêşîn do. Ewa jî tirşoyê em dibêjin tirşoyê ga. E tirşoya hêşîn biye. Lê ewî ku sêrî jî toxim e. Tu vî toximî top kî tu dikarî salkedinê bireşînî. Bireşînî erê xwe re zaten toxim mir dişe dest wê xwe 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 hêşîn do. Erê. Ewa jî axlê pêz e. Pez tê dikevê êvarê. Tu vî axlî de çend pêzî dinêrî? Ewa axla sêst pezî hil dide. Sêst pezî. Lê şukur. Erê. Sê Sê semer pezê Ha sê semer pezê me şükür erê. Lê. Xozayê vira jî boy pêz rind e. Erê zozana me zaf rind e pêz ra diha rind e. Dêwêr pêz pez diha rind e. Lê tu wan şîrê wan sê semer peza tu ça dikî? De ji sê semer pez gi noyê diwitinê. Diha em notla berê nînê. Lê em berê dihatin hê biharê danîn dan dikirin kîs dikirin dihate dana niha asa nîne. Niha berxwe pê re berdidin diçe diçêre heta berxwe bifiroşin. Ber xwe difirojî çay deh panzdeh rû kantînê xwe re hine hasil hil didin, hine penên menên hil didin, ê têra xil didin. Da kesî din em jî yaşlî bûne da nikarin. Lê da gencên niha jî nakin. Gencê din em nikarin. Lê nizanin. Xwe nane zehmet. Lê oles. Lê xwişka min. Xatî çavê te jî şîn in gelo kê çûne? Ê wele çavê min hêşîn in, çavê bavê min jî hêşîn in. Çavê xalê min hêşîn in. Damara me de çavê hêşîn hene. Erê cêza te re ma. Erê wele min re maye. Her kes mîna te her kes caranek min re dojin çaxa çavê te çarin de ez im tiştî dayînî û min ê bida we. Deva xwedê yaratmiş kiriye. Erê wele. Lê xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Ser serê min, ser çavê min û wira heta vira ser çava re tine. Ser ser re ser çava re. Merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Ridvan. Ridvan. Hema em nav gund digerin cîvan em dinêrin pir nav gunda tunin. Tu vira çi dikî hinekî behsa xwe behsa vî gundî me re bike. Lê bihar hatiye bîçin hatine yalî bavê xwe ciya xwe bikin vê derê dixebitin. Normalde min unîversîte dixwend. Hatim vê derê hêviya atamayê me bedenê tüm öğretmenî min xwend. Isa îşte gundê gencê zilamê gundê me gi diçin dixebitin şehrê mezin ev devra dixebitin. Isa îşte. Lê nika şixul emel heye. Gelo zivistanê genc têne ba hevdê berê gunda da genc ku dihatine ba hevdê notanî şanoyê tiyatroyê çêdikirin, hol dilîstin, tiştê ha vî gundî da jî hene gelo? Ez heye ça em hem her hefte heftekî sê cara em diçin top dilîzin, hol dilîzin. Belê em to don xwe ra Sohbet dikin, muhabet dikin. Sam. Êrişa hespa ji gund heye? Em carna hespa ji xwe re dajon. Lê siyar de ne der dikin li jêrê dajon heta gund xwe re. Lê hespê vî gundî ku ha hemasa pêş dikeve gelo meşhûr heye? Meşhûr hew çend sala beriya vê niha tune. Niha hesp ki hev re ne. Civan vî gundî de tênê temam te got tênê bahar bahar alîkariya zeviya reşberiyê dikin. Zivistanê ku gunda dimînin karê wan çi ye? Pêz dinêrin çi dikin? Pêz dinêrin, heyên dinêrin. Şixulê wan da tune sadece heyan bes. Gunda wekî tune şêk tune zaten berf e vera. Rê tune payizê herincikî. Piyên şeş meha vê derê berf dibare. An piyên şeş meha rûyê erdê berf dimîne. Pey re bihar diwe kecê gund yê vê derê biçîna xwe dikin dîsa. Cotê xwe dikin. Isama. Lê ku dawetek yek bizewce, gencek bizewce, birazava, îşte genc alîkariyê cîvan di nehevdi, xênc merivê mezin. Di nehevdin ça? Boy dahatê çi dikin? Boy dahatê wele to din dahat lîzin. Birazava dibin. Aynen. Îstokê dikin. Îstokê dikin. Isama. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm, mala te ava. Mala te jî ava. Ser çavan. Merhaba kekilere, navê te xêr? Navê Mihemed, Mihemedê Hecî Meto. Lê kekê em hinekî gund geriyan dibêjin dengekî kekê xweş he ber wê em hatine ba te. Em hez dikin tu boy me, boy temaşevanê me gelo tê me re çi bêjî îro? Ez ê wer rêyeke dengbêj bêjim. Lê ez eva destê xwe dime destê te, gohê me, gohê pêşberê me ji te ye. Hey lo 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 o lo lo o im Herê bê berxim la o sebrî la o wezê dahê rûnê çongê bixim bêjim berxim la o sebrîm la o im Sebrînê min la o di cima newî zavayê heft rojê heft şeva o im Hêja berxê min lao digo Qamişloka jorîn Cabeke nexêrê min re hatiye hineka digo Sebrê axê birîndar e hineka digo Cawene kuştiyê la la o o ê Herê dayê zirawezê dicûme ser Sebrê axê Qamişloka jorîn min ê destê xwe davîte destê Sebrê axê kozikê bilind dike çawa li heyran çavê xwe dike digo wezê birîndar im birîna canê min êşîne ê Sira min ê Sebrê axê kozikê radigir qezdekî cîgerê wî kozika wî la dimîne we ê ê ê. Herê cawe le min ê bona berxê mala axê doto rakir û qerse da ê ka qizma nê yê ê. Gelek kur min ê doto ra rapora berxê mala axê dixalin digo mîrata gulê biya malê cavê mirinê yê ê ê. Herê da cawe le wezê kozikekê berxê mala axê ra çêkim pelgê dara rihanê yê ê ê. Axwe lola ho lola ho lola ho lola ho lola o Sebrî la o o e. Axwe lola ho lola ho lola ho lola o Sebrî la o u. Spas dengê te li dibênî dinê be. Gelek spas mala te ava. Ez jî spas ser çavê. Belê temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro gundê Qizilokuza navça Qaqizmanê girêdayî bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşberî kedinê bimînin xeyr û xaşiyê de. Xatirê we.